Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen we sehlen. Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat van xwişk û birayên me temaşevanê me yê got selam dana. Em ji we aleykum selam Allah Teala ji we razî be inşallah. Gelê temaşevanan nivîsa me ya îro nivîsa me li ser vî qutikî divê baldar bin. Bala xwe bidinê de yanî dîqat bikin. Aferînerê me bê kî ye? Divê ku fermandar û qanûnçêkerê me jî ew bi tenê bê. Bala xwe bidinê de. Aferînerê me bê kî ye? Yanî xaliqê me ê ku em ji tunebûnî çêkirine bê kî ye? Yanî Allah Teala ye. Ê divê ku naxwe fermandarê me jî yê ku fermana li me bike û qanûnçêkerê me jî ew bi tenê be. Yê ku fermana li me bike û qanûn û nîzama ser serê me çêbike divê ku ew bi tenê be. Bila kesekî dî qanûna çê neke. Bila ti kesî dî ji xeyrî Allah Teala, ji xeynî aferînerê me bila ti kes fermana û qanûn û nîzama ser serê me nedeyne. Deynin jî em wa qebûl nakin. Yanî ji xeyrî aferînerê me, yanî ji xeyrî Allah Teala xaliqê me kî fermanekê, qanûnekê, nîzamekê ser serê me dênê, em ji fermanê wî re îtaatê nakin, em ji qanûnê wî re îtaatê nakin, em wan taxûta û fermanê wa, qanûnê wan nas nakin, em îtaiyê nakin. Em ê xwe tenê ji qanûna Allah Teala re em ê bitewênin. Ji emr û fermanê Allah Teala pê ve em xwe ji emr û fermanê ti kesî dî re em serê xwe natewênin. Ev serê ku Allah Teala dayê me divê ku tenê ji wî re bitewê. Ji ti taxûtekî re natewê. Rabbê Alemê di sûretê En'am de divê Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin, baldar bin. Lehul xelqu Çêkirin jî ji wî tenê re ye. Yanî ew wî kaînat û tiştê di kaînatê de wî bi tenê afirand niştinebûnî çêkir. Ti kesî arî wî nekir, ti şirîkê wî nînin. Û wel emru û emirkirin yanî fermankirin. Emir bike, bi vî tiştî bike, bi vî tiştî neke. Fermankirin jî ji wî tenê re ye. Bila ti kesî din ji Allah Teala pê ve fermana li me neke. Qanûn û nîzama ser serê me nedêne. Belê. Seyda selamu aleyküm Mela Abdullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawayî baş î? Baş im, baş im, hatmin. Ya ez ê pisyar geşte bikeme. Gera ji ber çev milatê me harit bin û xwe dine berê û zinayê û ji ber hû dikene. Tu bo vê tiştê çi dibêjî? Dema ku insanek Rabbê xwe nas neke, Îslama xwe, dînê ku Allah Teala jê re şandî nas neke û wî dînî di heyat û jiyana xwe de neke hakim, ew ê di nav tarîtiya kufrê û şirkê de û li ser her fehşatî û çepaliya ew ê di her gemarê û pîsîtiyê de wê noq bibe. Yanî ku berê însanî ji vê tarîtiyê, ji van guna û heramiya dûr bike çi ya? Qanûn û nîzama Allah Teala ye. Yanî îro telefonek, bîlgîsayarek ji bo ku vîrûs nekeviyê de yan vîrûs ketiye de jî ew vîrûs heta tu jê paqij bike çi lazim a? Antîvîrûsek formatek jê re lazim e. Ew programa antîvîrûsê wetê ku her tim a di dewrê de bê vîrûseke nû ku hat wê pê re mucadeleyê bike wê vîrûsê ji wê bîlgîsyarê ji wê telefonê bavêje. Lê wetê ku format tune bê, antîvîrûsa wê tune bê ew telefon wê zû xirab bê, ew bîlgîsyar wê zû xirab bê. Êdî însan jî ji bo ku guneha neke, heramiya neke, nekeve tarîtî û pîsîtî û tiştê genî û çepel de antîvîrûs û formata me jî Qurana pîroz e. Ev qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şandiye wextê ku em biya wê bikin ev jî dibe weke antîvîrûsekê, dibe weke formatekê. Mala te ava Seyda bi bîde em meselakî guhnê me dikem em dikevine guhnê de mesela em çavê xwe lê diparêzin guhnê me meseleke çêdibitin an guhnê me yan guhnê wa ye. Te got çawa? Min got meselekî dinya pûz bûye ya. Em meselekî em çavê xwe ji însanê meselekî pûz bûye em ser riya wa biçin meselekî em jî dikevine gunehê te ma ne wisa ya. Belê ya wana Em ê çawa meselekî em ê çawa xwe ji guhnê parêzin û ji heramiyê Çilo parêzin. xwe ji guneha parêzin ne wilo? Belê belê. Ê wextê ku her tim em bi zikrê Allah Teala ve meşgûl bin. Em meşgûlê ha niha mesela tu meşgûlê bi çi ha niha tî di vê weşana zindî de ye. Belê. Niha vê kêlîkê tu bi vir ve meşgûlî dikarê îşekî dî bikê. Mesela tu nikarê herê bi yekî dî re biştexilê. Mesela ne telefoneke te were ya divê got tu ji vir derkeve ya got divê got tu wê telefonê de. Dema ku min bi tiştekî ve meşgûl bû firseta te derfet û îmkanetê te nînin got tu îşekî din bikê. Êdî wextê ku însan xwe bi zikrê Allah Teala ve xwe bi Qur'anê ve bi İslamê ve bi îbadetê Allah Teala ve meşgul bike her tim Allah bêne bîra xwe êdî derfet û îmkanat û firsetê wî çênabin ku bi heramiye ve meşgul bî. Wextê ku ji zikir dûr ket ji îbadetê Allah Teala ji zikrê Allah Teala ji Qur'an û sunetê dûr ket wî dî wê bikeve her heramî û guneha be. Bele bele mala te ava. Pirsiyarekê dî ez ji te bikim e. Kerem ka. Me heftêgê min ez ji xwe nimêj dikim e me heftêgê nimêj nekiriye. Mesela ez şole dikim ez nika wa nimêja heftêgê min nekiriye ez bikim. Kefareta wê heye mesela em dikarin bidin yan ji Vêga em dikarin Allah çi bikin? Teala li ser her zilam û pîreka Musliman ferz kiriye rojê pênc wext limêj. Ev limêj ferz e ku di wextê wê de were kirin. Her limêjek û wextê wê. Nîvro heta esr. Ji nîvro heta esrê çaxê limêja nîvro ye. Ji esr heya mexrebê çaxê limêja esrê ye. Ji mexrebê heta eşayê wextê limêja eşayê ye. Ji eşayê heta limêja sibehê wadê limêja sibehê ye. Limêja sibehê wadê wê ku fecr şefeq derket heta ku roj derkeve. Hê roj derneketiye divê ku tu limêja xwe ya sibê bikî. Gava însanek bi qesten limêjê ji wextê wê derbas bike pê gunekar dibe. Aydî derbas kir mecbûr e çi bike qeza bike. Yani ji vê pê ji qezakirinê pê wê tobe bike ew ji xwe li bêya Rebî ez poşman im xwezî min ev limêja xwe li xwe nebiribana û wê qezayê xwe bike. Ha ev e. Ji vê pê ve tiştekî dî nîne. Yani got bêwala limêjê xwe nakim. Ez ê peyre ser hev wa qeza bikim. Yani qestî neke û pê gunekar bê. Mecbûr e her limêjê di wextê wê de bike. Ama Seyda mesela gel ez eskeriyê mesela min nekir. İmkanê min nebû meselekî. Meselekî ez ketime gune. Ez dikevime gunehê de meselakî. Vêga belê mo dikeve guneh de. Tu tişt ji limêjê ferztir nîne. Çi şolekî me, çi îşek û karekî me hebe ji limêjê ne girîngtir û ne muhîmtir e. Vêga em dev ji îşê xwe berdin û her limêja xwe bikin. Tu di herbê de jî bî. Tu di herba kafira de jî bî. Yanî Misliman hene herba kafira bi kafira re herbê jî bikin ku çaxê li mêjê hat divê ku herba xwe jî bikin û li mêja xwe jî bikin. Aydî li mêja di herbê de ne weke li mêja wekî din e. Yanî hem tê şerê xwe jî bikê û hem tê li mêja xwe jî bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam digel sahabiyê xwe li mêja xwe bi cemaet jî kirine. Ne wilo bi tenê. Yanî li mêj betal nabe. Heta aqlê te hişê te li serê te bê tu mecbûrî nimêja xwe bikî. Kengî aqlê te serê te çû êdî hingî nimêj ser te ne ferz e. Belê belê. Mala te ava Seyda. Ya te jî. Tiştek lazim e Seyda. Estağfurullah ser çavên min. Aha. Xatirê te û mala te ava Xwedê Teala ji te razî be. Êdî malûm e nimêj ya her wextî bi şikilekî ye. Misal Belê. insanekî seqet bê, nexweş bê, nikaribe ji piya nimêj bike, wê rûniştî nimêj kê. Rûniştî nikaribe nimêjê gêrkirî wê xwe dirêj bike û nimêj bike. Bi çavê xwe, bi serê xwe, bi îşareta çilo karibe yê wilo ke. Yanî ti carî nimêj betal nabe. Evet. Kerem ka. Ya. Kerem ka. Deng nayê Seyda. Belê belê kerem ka dengê te tê. İlcem hat xudkirin Seyda Seyda pir sikiya me heye ama dengê te nayê. Kerem ka dengê te tê. El Almanya li ser tirê me el li fabrîka şerabê dikişînim şerab. Ji guni ji bo min tê nayê ama dengê te nayê min. Tu Müslümanî? Însanekî Misliman çênabê ku di îşê heramiyê de tişta ku Allah Teala heram û yasax kiriye çênabê di wê îş û karî de xebatekê bike, xizmetekê bike çênabê. Di dînê Îslamê de şerab yanî ev îçkî tişta ku însanî serxweş dike pîs e ji emelê şeytan e yanî sinetê şeytan e. Allah Teala dibê xwe jê dûr bikin. Ev îşê got tu dikê îşê şeytan e yanî ev karê tu bi karê şeytan ve tî meşgûlî. Êdî tu bifrojê, tu neqliyat bikê, tu reklam bikê, tu vexwê, tu hildê, tu çi îşî tu şerabê de bikê, tu jî gunhê wî, şirîkê wî gunhî. Ev şerab, meze îçkî, qumar û pût û fal ev her çar ji sinetê şeytan in. Yanî îş û karê wî ne. Mesela îşê textora çi ye? Îşê textora derman û tedawî û nexweşa ve meşgûl in. Ma textor bi cuhd ve meşgûl in na. Cuhdkar bi çi ve meşgûl e? Cuhdkar ma bi dirûna cila ve meşgûl e na. Cuhdkar erdê xwe cuhd dike tov direşênê nav erda de ye. Terzî çi dike cila didirûyê. Mesela her yekî sinetekî wî heye newro. Êdî şeytan jî sinetê şeytan heye. Îçkî, qumar, pût û fal evana sinetê şeytan in. Divê ku Misliman di îş û kar û sinetê şeytan de xebatê neke. Fêmû? Misliman divê ku neke. Aydî tu ne Misliman bê îdî ew gotina me ji te re nîne yanî. Ji xwe kafir hemû di îş û karê şeytan de ne. Selam aleyküm. Aleyküm Seyda selam. merhaba. Ya Seyda tu za pirsa Müslümaniyet ki ez jî merak dikim ez dikarim ji te tirsekî bikim. Ew ê ku Kurda dikuşin henem hemî Müslüman in. Tu ji wan re zimanê xwe çima Ka here lo, here îşê xwe bike lo. Va ez Müslüman im û min kes nekuştiye. Tu çi dibêjî? Allah Allah. Nikane kerê dibazine Kurdan. Narin. Silah silahê kê ne? Ma ne silahê Amerîka û Ewropayê ne. Darin ji wara tiştekî bêjin dayî. Ma min gotiye herin kurmanca bikujin. Hadi zalim û kafir. Kî zalimê kî kafir bez behsa wî dike. Çima difêm nake? Harê tiştekî bêje, de tu bêje. Ez nabêjim tu bêje. Wekî ku ez nabêjim tu bêje. Tu çima nabêjî? Ey tu bêje. Ma telefona te nîne. Facebooka te nîne. Facebooka nebê Facebooka xwe veke. Ma WhatsAppa te nîne. Ma TikToka te nîne. Dayî. Tu jî derkeve û bêje. Heydê. Kê devê te girtiye? Kê dest û lingê te girtiye? Heydê bêje. Wekî got tu zanê, ê de nexwe bêje. Tamam, tu dibê tu nabêje, ez nabêjim. Tamam, min negotiye. Ê de heydê tu bêje, tu çima nabêjî? Heydê bêje. Mam gotiye te nebêje. Mam gotiye tu çima tu dibêjî? Seyda Azad çon bimîne xweşiyê de. Çavê min. Ehlen ve sehlen. Baldar bin aferînerê me bê kî ya, divê ku fermandar û qanûnçêkerê me jî ew tenê bê. Silav û rêz Seyda çawê baş î? Ka çavan e wisa ne. Spas dikim. Seyda bi Xwedê min dixwest pirsekê bikim. Selam kam. Ez bawer dikim duho na pêr bû civat geriya bû ne ser TikTokê bû Seyda me behsa me anî ser ziman me got ji bonî çi Qur'ana pîroz bi zimanê erebî hate tek bi zimanê erebî ya Seyda. Belê. Ji bonî çi? Sebeb çi ya? Çima yanî Tamam. kurdî jî ne di nav de nîne Seyda? Tamam. Belê. Baş. Qur'an çima bi erebî hatiye? Ji ber ku ewil Allah Teala pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji nav ereba Muhammed ji bajarê Mekkê Allah Teala neqand pêxemberê dawiyê Muhammed ji miletekî ereb re hat. Yani di nav wa de bû pêxember. Ê helbet di nav wa de di nav kê de Allah Teala pêxemberekî bişênê dibê ku ewil ji zimanê wî miletî bê. Û kitaba ku bişênê dibê ku ji zimanê wî miletî bê. Ê 1500 sal berê ewil Pêxember aleyhissalatu vesselam di nav wî qewmê Ereb de hat, ê dibê ku bi Erebî bê. Haydî mana wê ne ku yanî îdî Ereb tenê mecbûr in biya vê Quranê bikin. Na, Allah Teala di Quranê de dibêje Wa ma arsalnake illa kaffeten linnasî Ya Muhammed me tu ji hemû mirovan re şandiye. Beşîren we nezîren. Ji hemû mirovan re tu bibê beşîr û tu bê nezîr. Ê îmkanatê hingî yanî gobêka Pêxember aleyhissalatu vesselam li hemû deverê dinyayê bigerê ew îmkanat tune bû. Lê belê heta qiyametê kesê ku bi hatina Muhammed aleyhissalatu vesselam xeberdar bû divê ku îmanê pê bênê. Misliman divê ku çi bikin? Li hemû deverê dinyayê divê ku Îslamê bela bikin, Îslamê ragihînin ji wan re. Yê ku pê agahdar bû mecbûr e îmanê pê bênê. Îmanê neyênê jî esil ew e lê belê wê cezayê xwe kişênê. Roja qiyametê cihê wî cehenemê ye. Seyda çay baş î? Baş im canım sağ ol. Baş. Seyda normal ewil Quran bi erebî hatiye Tu tu eslê xwe ne bisilman bû, tu êzdî bû yan zerereş bû? Hazır çok ciddi. 1400 sala em Müslüman in. Wallah tu derewa dikî. Wallah tu derewa dikî hey zirço. Tamam. Mala Abdullah merhaba ji te re. Ma go aslê me îd kafirtiyê de bê. Aslê me tar di tarîtiyê de bê. Man dîsa ser vegene ser aslê xwe. Ê naxwe berê tu zarok bî naxwe dîsa vegere zaroktiya xwe. Berê tu zarok bî te di bin xwe de dirît. Ê naxwe dîsa te bê wela aslê me bi zarokatî min di bin xwe de dirît. Niha jî te te di bin xwe de birî. Te bi xwe de dikir. Te di bin xwe de dirît. Ê niha jî aslê te zarok bû niha jî bi xwe de birî. Çima tu çê tuwaletê xwe paqij dikî? Bi xwe de birî. Haydi. Dînê ku Allah Teala neşiyan dibên, çima mê pey çin? Allah Teala ji ewil de İslam şiyandiye. Peyra insan ji riya Allah Teala derketine, ji xwe re êzîtîtî derxistine. Filatî, Yehûdîtî, Mecûsîtî, kafirtî wina hesil qanûn ji xwe derxist. Çima zê pey qanûnê insana zê çin? Ê dînê Allah Teala ji ewil de Allah Teala yek dînek şiyandiye. Allah Teala gelek dîn neşiyandine. Êzîdîtî, Mecûsîtîtî, Xiristiyanî, Yehûdîtî Allah Teala neşiyandiye. Ji hemû pêxemberan re dînekî tenê şiyandiye. Çima insan nayêne ser eslê xwe? Eslê wan dînê İslamê ye. Çima nayên ew ji dînê Allah Teala derdikevin li ser erda Allah Teala dixwin û divexwin. Weke heywana dixwin û divexwin. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, ji xwe re dînekî dî qanûn û nîzameke din derdixin. Ev ne nankorî ye. Ev ne kafirtî ye. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez karim pirseke ji te bikim xêra xwe min re. Belê kerem ke. Xêra xwe ji min re ji me re yanî milet jî dinêre me tewhîd rebûbiye çi ye û tewhîd uluhiye çi ye? Belê. Bira xêra te şîrove bike em ji te gudarî bikin. Tewhîd mana yekîtiya Allah Teala tu bawer bike ku Allah Teala yek e, zatê wî yek e, bê şerîk û bê heval e. Di hemû wesf û nîşanê xwe de yek e, di îlehtiya xwe de yek e, di rebbîtiya xwe de yek e, di di zatê xwe de yek e, di esma û sîfatê xwe de yek e. Tu wî yek bi dêrê tu wî yekîtiya wî îlan bike, qebûl bike, tu bê Allah yek e. Êdî yekîtiya wî di îlehtiyê de. Yani îlahê me ew tenê ye. Rabbê we îlahê we yekî bi tenê ku Allah e. Îlehtî yani ê ku îbadet jê re tê kirin, emr û fermana dike. Teşrî la ilahe illallah yani la muşerri'a illallah. Ji Allah pê vekî ku teşrî'ê bike. Yani muşerrî be. Yani qanûn û nîzama şerîat û anayasa û rêbaza emr û fermana li însan bike kes nîne ji Allah pê ve. Ev tewhîda uluhiyetê ye. Û tewhîda rububiyetê yani ku em bawer bikin ku Allah Ev kaînat Reb Rebbê alemê ye. Ew wî alem ji tunebûnî çêkiriye. Ew alemê terbiyet dike, sewq û îdare dike. Û di heman demê de Reb dîsa bi mana jalîkî ve bi mana îlah jî tê. Yanî Reb û îlah di deverekê de digihêne hev yanî. Yanî Reb Rebîtî û îlahtî yanî rêveberî ê ku emir dike, ferman dike, însana sewq û îdare dike yanî di heman demê de Rebbê ku mana xaliq û terbiyeciyê murebbiyê alemê ye bi mana ê qanûn û nîzama ji ser serê însana çêdike bi wê manayê jî dike. Divê ku îdem bawer bik ku îlahê me Yeka ku Allah a. Rabbê me yeka ku Allah a. Vega ji xeynî Allah Teala geleke dî jî xwe kiribûne îlah. Xwe dikine niha jî xwe dikine îlah, xwe dikine Rabb. Mesela Firavunê Misir got çi? Digot ana rabbukum ana rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im. Ma ma alimtu lekum min ilahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê be îlah ne wê din hebin. Yani dema ku Firavun got ez îlahê we ma, ez Rabbê we ma, yani murabbiyê we ez im. Îlahê yani muşerrî'ê we, qanûnçêkerê we, fermandarê we ez im, dibe ku mebûdê we ez im. Hûn îtaat û teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê min tenê re bikin. Yani. Ev çû. Xwedê ji te razî be Seyda mala te ava û Seyda ayetek din jî di Quranî pîroz de heye Sûretî Maûn de dibê Weylun lilmusellîn ellezîne hum an selatihim sahûn. Wek kilmê sahûn tu kanî me re şîrove bikî bi xêra xwe. Dibê Weylun lilmusellîn Weyl ji wan nimêjkeran re bê weyl yanî ezab. Niwaleke cehennemê ya ezab ji wan kesan re bê. Kîjan kes lilmusellîn ew ê ku limêj dikin. Kîjan nimêjker ellezîne hum an salatihim sahûn. Ne hemû limêjker. Hinek nimêjker hene a ji nimêjan xwe gafil in. Yanî du wextê wê de nakin, hineka dikin, hineka nakin. Me de ne got timamî terikandiya. Ev cana dikê jî Allah Teala me de wî tehdîd dike dibe wey ji war be. Ê ka êdî însanê got timamî tirka li mêjê bike êdî halê wî wê çawa bê halê wî hê xirabtir. Wellezînhum yuraun ew ê got riyayê dikin. Yani Qencî ke ku kirin nîşanî însana dikin, ji bo ku însan wa wa bibînin, behsa wa bikin. Ellezîn ma siratî mustaqîm ellezîn ve yemneûn el maûn û maûnê men'e dikin. Maûn çi ye? Tişta ku însan pev pev hewce dibe. Yanî cîran hewceyî tişt nedibe. Mesela bê ka dasê, ka tavir, ka bêrê, ka filan Ka bêvan tiştî? Tiştê ku însan cîran pev hewce dibin ê ku va tişta li ser cîranê xwe li ser hevalê xwe men'e bike û wê ji wî re jî bê. Silav û rêz Seyda. Roj baş. Ser çavan însan. Seyda ez dixwazim tişkî bêjim. Doha dihatim ser weşa min dixwaz ez vê gotina xwe bêjim min nikarîbû ez bêjim. Ez dixwazim ser doho mijar ez bêjim ji bo Kurd û Kurdistanê. Seyda nihakê em bi hezar sala em nav vê axê de ne. Tên me dikujin, me qetil dikin, îşkence li me dikin. Em şerîatê çûne wanakê hatin me kuştin. Em partiyê diçine wanekê dîze me dikujin. Em siyasetê diçine wanekê dîze me dikujin. Yanî em mê çilo çaresî bê yanî çaresiya vê nakê çi ye? Yanî bi dijmin re em mê çilo Kurd û Kurdistanê em ê azad bikin. Yanî gor şeriyatê em çilo karin bikin yanî em çilo karin ser ser bikevin. Ana ev zulm Li dinyayê ku bela bûwa sebebê wê çi ye? Ewil divê ku em sebebê wê çima ev zulm li dinyayê heye? Ji bo ku li ser erda Allah Teala qanûn û nîzama Allah Teala ne hakim e. Dema ku qanûn nîzama Allah Teala hakim bê zulm çênabe. Ji ber ku qanûna Allah Teala ev sed sala zêdetir ji nav me Mislimanan rabûwa, em pey Ewropiya ketina, me Ewropî kafir fila û Yehûdî me kirine serok û mezinê xwe, em pey rêç û şopa wan çûn, qanûn û nîzam û destûrê wan me anîne nav xwe de, wan pey wan diçin. Ev serok û mezinê partiyê ku di nav me de ne jî hevalbendê wan in. Di zihniyeta xwe de di mîjiyê xwe de hevalê wan in û em jî li pey va partiya diçin. Erê ew partî ji zarwê vî welat welatê bûn yanî ji men in lê belê hişê wan mîjiyê wan bûye ji yê kafir a û em jî li pey van partiya û diçin wa dikin serok û mezinê xwe ev jî cezayê me ya ku me li ser erda Allah Teala me dev ji qanûnê Allah Teala berda helbet Allah Teala me rehet nahêle. Ana got tu dewletekê de bê û tu qanûnê wê dewletê tu binpê bikê ew ew dewlet wê rehetiyê dê te? Na. Ew dewlet wê te bigire wê te bikujê. Yanî tu tu kîjan dewleta dinyayê de bê tu biya wê dewletê bikê qanûn û nîzamê wê bikê ew dewlet eleqa xwe bi te nayênê heta wê te kê îş û karê dewletê de jî wê meaş û qedr û rutba jî bidê te. Lê wextê ku tu di wê dewletê de tu li ber wê dewletê rabê tu serî li ber rakê ew dewlet te rehet nahêlê wê te bikujê te heps û zîndan bikê. Ha me got yanî em dibê ev dewlet ser edaletê ne. Yanî yekî qanûnek çêkir Tu di qanûna wî tu li hember qanûna wî rabê qîma wî nayê. Ê însan jî li ser erda Allah Teala watê ku li hember qanûna wî rabin. Qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala bin binpê bikin wê Allah Teala çawa êdî wê aramî û rehetiyê xwe. Xweşiyê bidê we. Wê bê bêedaletî û neheqî û zulm wê Allah Teala wa bi xwe bi xwe berdê nav hev û zalim la musalat ser serê wa bikê. Lê wextê ku me di erda Allah Teala de me şerîata Allah Teala me kire hakim dema ku şerîata Allah Teala bû hakim zulm çêna kes nikarê zulmê li kesî bike, kes nikarê neheqiyê li kesî bike. Wê bi aramî, bi huzûr û xweşî, bi edalet wê derbas bê. Seyda ez dibêjim. Kahedî weke niha di cîhazek elektronîk wextê ku tu dikirê makîneyekê mesela cilşo sarinc firaxşo min çi makîne bê wextê ku tu di karanîn û şixulandina wê makînê de ew te dî qilanma qilawizî wilo kaxizkek heye weke defterek weke kîtabkeke biçûk e di nava pakêtê ambalajê de ye telîmatê mo çilo bi kar têne çilo dişixulîne dibê qilanma qilawizî bi tirkî dibê qilanma qilawizî rehbera bi karanînê wextê got tu biya wê bikê tiştê di wê kitabê de dibêjê tu biya wê bikê ew cîhazata ew mek ew mekînata tê feydeyê jê bibînê zû zû xira nabê wextê got xira bû jî Tu weke wê bikê tê zû temîr kê. Dibê na wela ez bê mekînê. Ez ê wek xwesteka dilê xwe bikarênim tê mekîna xwe di eynî saetê de tê xira kê. Mekîna tê bişotê tê herê. Êdî Allah Teala jî ka hêdî Allah Teala jî em însan çêkirina şiyandina dinyayê Allah Teala jî ji me re rehberek, navîgasyonek, qulanma qilawuziyek, rênîşanek ji me re şiyandiya wextê ku em biyavê bikin em ê di huzûr û xweşî û edaletê de bin. Û wextê em em biyavê nekin wala em ê dinya û axiretê em ê bixisirin. Ne seyda niha ki em kurd in ne em dibêjin zimanê me heye axa me li vir e em dibêjin em dixwazin heqê xwe dixwazin em naxwazin kurd winda bibin zimanê kurda winda bibin ê erê em dixwazin me dikujin em em çi şiklê em Îda çi bikim? Ê îda çi bikim? Ka bêja çi bikim? Ya em dibêjin yani em gor şeriya Yani îda çi bikim? Ma min tu kuştiya. Herê ê got te dikujin herê ji wan re bêje çima te ji min re dibêje. Ma min tu kuştiya. Ma min gotiye bila qenc û xweş dikin. Mam got bila te bikujin. Mam gotiye dengê xwe neka. Yanî te çiwe te heqê xwe standiye min gotiye ya rûna dev ji heqê xwe berda. Di here heqê xwe bistêne. Heqê min e jî. Ez jî kurd im zulm min jî tê kirin. Em çi bikin ka bêjim. Yanî ji wê destê min de ya ez nadime te. Ez ez bê here bikuja. Ne nayê te nakuje ez bê di here wî bikuja. Te gotiye ez ê heqê xwe stêna bê nane mala xwe rûna. Çi ji te tê bike? Heytî ji bo ku te heqê xwe bisênê çi dikê bike yanî? Yanî te kiriyo min destê te girê de min nehiştiye. Çi yanî hûn hûn nizanî çi bikin nizanî nikane kir. Weke mesela Kurdî meseleke Kurdî bê nikare kirê dibazê Kurdan. Kirê nikane dibazê Kurdan. Ya çi bikim? E tu jî zalimî, tu jî zulmê dikî. Tu jî zalimî. Tu bi xwe tu zalimî. Kes kesê ku İslamê qebûl neke, ew zalim e. Mesela Allah Teala qanûnek şandiye. Heqa ku ev qanûn werî qebûl. Heqê vê çi ya? Te heqê heqê vê Qur'anê ku bibe hakim. E tu vê Qur'anê nekî hakim. Heqê vê Qur'anê got wê qebûl bike. Gava te qebûl nekî ava te ew heq te nanî cih tu bûyî zalim. Allahê te Allah Teala ê got xuliqandiya. Av daye te te ava Allah Teala dibexwê. Tam te ava Allah Teala dibexwê. Ê de qanûna wî jî qan heqê vê avê got tu vexwê. Av ji bo çi çêkiriye? Got tu tî bûyî tu vexwê. Av ji bo çi çêkiriye? Tu dexla xwe, darkê xwe, baxçê xwe pê av didê, erdê xwe pê av didê. Av ji bo çi daye te? Tu serê xwe pê bişoyî, cilkê xwe pê paqij kî. Av heqê vê avê ku werê vexwarin. Tu baxçê xwe da erdê xwe tu pê av bidê, tu serê xwe cilê xwe pê bişoyî. Tu heqê wê tu tênê cih. No no. Tamam. Ê Allah Teala qanûnek jî ji te re şandiye. Heqê vê qanûnê tu qebûl bikî. Tu bikê hakim ji bo hakimiyeta vê Quranê tu xebatê bikê mucadelê bikê. Ê tu xebat û mucadelê ji bo hakimiyeta Quranê tu nakê ava tu bûyî zalim. Tu vê Quranê divê ku tu bawer bikê. Got qencê dustûr. û nîzama ye. Ê tu qebûl nakê, tu heqê wê nanî cih ava tu bûyî zalim. Ê ku vê Quranê red dikin, înkar dikin, divê ku tu ji wan aciz bibê. Ê tu ji wan aciz nabê tu bûyî zalim. Ê ku vê Quranê qebûl nake dibe kafir. Ê kaf kafira dibe ku tu nekê serok û mezinê xwe. Ê tu çê kafira dikê serok û mezinê xwe ava tu bûyî zalim. Heydê. Tu partiya xwe hûn hemû zalim in. Tu ew dewletên layîq û demokrat hûn hemû wek hev zalim in. Heydê zulmê neka. Çima tu zulmê dikî? Ka bêje. Ka bêje çima tu zulmê dikî? Zulm çi ye? Tu heq tu heqê tiştekî tu nedî ew bû zulm. Vê çawa tasa te bê. Ez ne ez nedime te mişta standiye. Ev zulm e. Mezem min ev heqê te mafê te neda te ev zulm e. Ev Quran jî heqê wê çi ye? Tu bidiyê de. Tu wî heqî nediyê de eva te nedanî ciyê wê bû zalim. Ev Quran heqê wê ciyê wê got bibe anayasa dewletê. Ji bo ku bibe anayasa hûn xebatê bikin. Ê kesê ku ji bo vê Quranê bike anayasa xebatê nekê bû zalim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Dilbirin Seçavan Hüseyin. Çima mêvan nayên? Mêvana ew dikin. Mele merheba roj baş mele delal. Merhaba ser çavan sana. Çawê tu başî mele. Mele tu ser heqiyê diştexilî çima Tirk û Ereb û Faris Müslüman heqê me Kurdan nadin me çima? Hare ji wan re bêje çima tu ji min re dibêjî ma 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 min got wa gotiya mê dil min gotiye neda. E tu qey meleyî ji miletê me çima ji melê Ma min gotiye neda. Çima ji Kurdê me re bêje bira heqê xwe bixwazin ê çel milyon. Ê heqê xwe bixwazin ma min gotiye nexwazin. Ma min gotiye we nexwazin. Heqê min ez heqê xwe dixwazim. Ma min gotiye heqê xwe nexwazin ê. Yani ma min gotiye gelî Kurda ya deşxwe rûnin ya. Çi ne heqî li we ya deşxwe re rûnin. Dev ji heq û meq berd mamûlo ji we re gotiye. Na. Her heqê xwe bixwaze. Yani tu çiwa xwestiye û te standiye min gotiye ya deka deka dev jê berdim mamûlo gotiye. Ya tu zanê çi dibêje yani. Û tu dibê Tirk û Ereb Müslüman ji ku Müslüman in? Tirk û Ereb ne Müslüman in. Yani di nav Tirka de di nav Erebe de hinek Müslüman hene lê dewleta wan ne dewleta İslamê ye. Qanûn û nîzama wan e ya İslamê ye. Qanûnê wa qanûnê kafiran e, layîq û demokrat in. İlmanî ne, komünîst û sosyalîst in. Ne kadar tutuyordun? 250 lira. Mamosta dora min e. Belê kerem ke Muhammed. Selam aleykum. Mamosta ez berî gan dixwazim tu erebî bixafî. Ez bi erebî naaxivim. Bi erebî bixafe tema. Çima çima ez ê bi erebî axivim? Ka bêjim. Ez ji kurmanca re diştexlim, ez ê bi kurmancî diştexlim. Got ereb pêşberî min ez elhamdulillah bi erebî jî zanim. Yani tu dibê çi yani tu dawa çi dikî? Derdê te çi ye? Hem hemû ziman ayetê Allah Teala ne. Li cem ereba ez ê bi erebî diştexlim. Li cem kurmancî ez ê bi kurmancî diştexlim. Wa bi tirkî jî zanim li cem tirka jî ez ê bi tirkî diştexlim. Xilas ez bi her sê zimana tenê zanim. Xwezî min hemû zimanê dinyayê min zanîbana. Min İngilizî zanîban ne bi İngilîza re bi İngilîzî iştexilîbana. Her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala suretê Rum ayeta 22. Dibê we min ayatî îxtîlafu elsînetîkum elwanîkum. Ji ayet û nîşaneyê Allah Teala na ne weka bûna zimanê û rengê we ji hev cuda cuda bûn jî ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Mamosta çira ez daxistim te? Min tu daxistî. Min tu daxistî. Tu çima tê şer dikî? Yani ev kîjan zimanî bîşte ez ê ştexilim yani tu çima yani tu lo tu tê şer dikî? Çima tu bi erebî naştexilî? Ê? Yani çima tu tê şer dikî? Ez kurmancim niha kurmanca li cem min in ez ê bi kurmancî bar ştexilim. Ez her me cem hineka ereb Ez ê bi erebî ştexilim, ez ji erebî neaciz im. Erebî zimanê Quranê ye. Ereb, Wallah Evdela, Erebî zimanê çawa ye? Muhammed aleyhissalatu vesselam e. Çima tu nayê li alim ştixala xwe biketin pê li alim pişt Ya bi edeb û terbiye bêje ser sera ser çavan. Ne tê Bêedeb bêedeb tê. Ka Amedî, Mardîn. Jêhat Mardîn. Jêhat. Ka ka were were. Vay moderatorê me te tênin te tabêje moderator te tênin de ka were hey te hatiye biştexlam. Lê bi edeb û terbiya bi hurmet biştexlam. Wela min tu terbiye nekirî mamoste, ne xelitîm jî. Ka bêje bêje. Min selamu aleykum got û min Quran jî dest me daye. Qurana pîroz jî dest me daye îro. Ey vaye kemîra vekim ji te re. Qurana pîroz jî vaye. Bê ê. Ev zimanê erebî ye Quran jî bi zimanê îngilîzî jî cem min hê mal na reventekim bi almanî jî min xwandiye Quran. Temam. Got tê îro ji kerema te tê îro melakî xwandevanî û tu Quranê zanî. Got tê îro derdikevî bi zimanê kurmancî wele bi zimanê kurdî tu dixafî mana to ê te va şorê te gîj me re ye. Tirk û ereb ji te vê şorê got tu fehm nakî ser lay vê got tu dibêjî ye. Îro tê tu bê wellahî va hikûmeta û va dewleta ne gî winî kafir in kes ji te fehm nake. Erebî bî bixaf û seba ku ereb jî zanibin. Yanî ê te ez niha ku el te gudare dikim ê şorê te yanî ez dinêrim ku tu kurmancî dixafî wele bi kurdî ye ez dibê va şora ji min re ye. Ne î ji ereb re ye ne î tirk e û ne î faris e keko. Ma ti xeletiyak di vir de heye? Rast e ana ez bi kurdan re xeber didim. Go kî ji vê kî ji vê gotina min fam dike? Kurd fêm dikin. Tamam. Ez bi gotinê min ji kurdan re ye. Ha go xwezî min zanîbane bi îngilîzî jî. Gava ez leqa îngilîza hatim ez ê jî bi îngilîzî dawa xwe îslamê ji wan re bêjim. Ê go ana zanim bi tirkî jî. Çima ez ez bi tirkî van weazê xwe nakim? Yê go bi tirkî va tişta ji tirka re dibêjin hene. Na kes nabêje. Ez kurd im. Ez kurd im ez ê ji kurdan re bêjim. Kes nabêje. Ew nabêjin nebêjin êdî ma min çi ji wa ya. Ez ê xwe gênima ez nikarim xwe bigênime hemû kesî. Ez bi kurdî dibêjim ez ê xwe gênime kurdan. Mamoste, got tu vê şorê dibêjî, got milet te gudare dike. He? Ma min gotiye te çi yani min çi tu Müslüman ya tu ne Müslümanî? Ê wallah nizam tu bêje eceb ez kafir im ne kafir im. Navê min Mihemed e, Quran dest min daye eceb ez kafir im. Ha. Çavê te de. Nizanim ka tiştekî hê nîşan ne kafirtiyê hê min te de nedîtina. Her kes tu Müslüman ya tu kafirî. Mamoste got merî got singê însên da got însan li însên zanibî wê bi şûranê ev dixista. İnna Allah ya'lem bil ghib ve leyse ente. Ya tu Müslüman ya tu ne Müslümanî? Allahu Ekber la ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Wekî got tu Müslümanî. Tu xwe Müslüman dihesibînî. Ê ez behsa İslamê dihesibînim. Baş to qanûnê wê ya win wellahî em ji dîn derxistin ya. Ji to qanûnê wê, ji to ez xwe misliman bihesibînim. Qe min ne şehade xwandiye. La ilahe illallah ve Muhammed Resulullah ez ketme îslamî qediya. Tamam, tu Müslüman, tu dibê ez Müslümanim. Yani bi zorê Êdî dike dema ku ez miletê İslamê dibêjim Kurd bi zimanê kafir bikî yani tu Kurdî. hatî bi zorê me kafir bikî. Na. Deka bêna Darûrî xwe me xwe ezê reka. xwe rakim û simêlê xwe rakim û gelabiyekî kim xwe kim. Ne darûrî ye keko. Ne darûrî pîrekê min nîqab xwe kê. Belê darûrî ye nîqabê li xwe kê. La ilahe Belê illallah. nîqab darûrî ye. Pîreka Misliman mecbûr e xwe binuximînê. Yaw tu çima yanî tu tê min şer dikî. Tu dibê ez Misliman im ser çavan. Ez İslamê dibêjim çima zora te çi? Tu dibê ez Misliman im. Ê ez Kur'anê dibêjim, ez wî dînê ku tu xwe pê digirî tu tu dibê ez jî Misliman im. Ê ez İslamê bi zimanê Kurdî dibêjim çima te aciz dibî? Tu dibê ne çi tu ji Tirka Ereba re nabêjî. Seyda dibê ayeteke ji Quranê bêje ku nîqab Ayet zaf in. Ayet zaf in. Sûretê Nûr ayeta 31ê. Sûretê Ehzab ayet 59. Dibê ya ya ve qul lil mu'minati yaghzuzna min absarihinna. Beriya wê ve qul lil mu'minina Sûretê Nûr ayet 30 û Sûretê Nûr ayet 31. Ve qul lil mu'minina Ji zilamê bawermend re bêje Yeghuzzu min absarihim, bila çavê xwe bigirin ji mêzandina heramiyê. Û we yehfezu furucehum û bila fercê xwe, dawa xwe, namûsa xwe biparêzin ji ji zinayê. Zalike ezka lehum, ev ji wan re paqijtir û temîztir e. Û berdewama ayetê, We qul lil mu'minatî, ji pîrekê mu'min re, Yeghzuzna min absarihinna, bila pîrek jî çavê xwe bigirin. Ve yehfazna furucehunna, bila fercê xwe, dawa xwe, ewretê xwe biparêzin ji zinayê. Ve la yubdîne zînetehunna, ve la yubdîne, bila nîşan nekin, eşkere nekin, dernexine derve zînetehunna, zînetê xwe, yanî xeml û xweşikatiyê xwe. Zîneta pîrekê, xeml û xweşikatiya wê, delaliya wê bila veşartî bê, ji ji zilamê xerîb re ne xuyayî bê. Ew pîrek xeml û xweşikatiya xwe, delaliya xwe, xweşikatiya xwe bila ji mêrê bila mêrê wê bibînê, bila dernekeve derve ji zilamê xerîb re xweşikatiya dernexê. Yana pora pîrekê ne xweşikatiyeke wê, belê. Rûyê wê ne xweşikatiyeke wê, belê. Bedena wê tev xweşikatiyê wê ne. Wa xweşikatiye bila beşerê. Suretê Ehzab ayet 59. Ve ya eyyuhen nebiyyu, ey nebî, qul li ezwacike ve benatike ve nisa'il mu'minina yudnîne aleyhinne min celabîbîhinne. Ya Muhammed, ji jinê xwe re, ji keçê xwe re û ji pîrekê bawermenda re bêj dema ku derketine derve bila cilbabê xwe bi ser xwe de berdin. Cilbab ew desmala ku ji jor berdin bi ser qirka xwe, bi ser singa xwe, bi ser milê xwe de berdin. Wela teberrecne teberrucel cahilûle di ayeteke dinê de dibêje teberrucê nekin wek teberruca cahiliyetê a ewil. Teberruc çi ye? Got pîrek hinek ji deberine bedena xwe derxê derve nîvtazî hinek xeml û xweşikatiyê xwe derxê derve xwe bixemlênê xwe xweşik bike xwe makyaj bike derman bike xwe bixemlênê xwe xweşik bike weke vayê got çina daweta Teberrucê nekin. Teberruc ya cehaletê ye. Teberruc ji cehaletê ye. Niha ku pîrek rût û tazî derdikevine va sikaka wa cilê tengik derdikevin a heta vekirîne û velhasilî kelam ev cehalet e. Weke dewra cehaletê ya ewil. Ya çima tu qebûl nakî? Mesela tu dibê ez Misliman im û û hê tu nizanî ku tesettûr di İslamê de ferz e. Kayda çi ji te re bêjim? Ya divê ez Misliman im û aciz divê ku ez İslamê bi kurmancî dibêjim. Divê tu çima ji me kurmanca re dibêjî? Tu ji tirk ereba re nabêjî. Ya her kesekî ji miletê xwe re wê bêjî. Ez kurmanc im ez ê ji miletê xwe kurmanc re bêjim. Siba yekî ereb jî bikeve pêşberî min ez ê ji wî re jî bêjim. Niha yekî tirk were vê de ez ê ji bo wî ez ê bi tirkî bêjim. Ez ê bi tirkî ez ê ji tirka re jî bi tirkî ez ê ji îslamê bêjim. Çima yanî tu aciz dibî? Abêje çima tu aciz dibî? Ay. La ilahe illallah Muhammed Resul. Ya wan hêkî kafir werê. Ad adiz bibe ku li vir İslamê dibêjim adiz bibe normal e ez lê nagirim. Ya ê Müslüman tê adiz bibe dibê çima İslamê dibêje ya. Ji xwe ne dibê ez Müslüman im. Û êdî dixeyîdî dibê tu çima tu İslamê dibêjî. Seyda xêra xwe manî kafir şîrove bike. Pir na milet Kafir maneyê ku inkar dike. İnkar dike. İnkara İslamê dike. İnkara şiar û semboleke İslamê dike. İnkara Pêxemberê Allah Teala dike. İnkar yani. El kafir yani el munkir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam pîrek zilamê wê mir û pê ve mesela şeş meh zewicî û zilamê wê mir zarokê wê tune be. Çi heqê wê ji wê malê heye dibe warîsê wî zilamê xwe kare çi ji wê malê bistîne? Vêga zilamekî got zewicî ji xwe re jin li xwe nîkah kir. Erê. Ev jin lê hate mehkirin. Welew hê ew jinik di mala bavê xwe de jî bê. Piştî ku hate nîkahkirin, piştî ku nîkah bû, ew mêr ew mêrik bimire, behra mîrasa jinê jî di malê wî zilamî de heye. Yek rojekê jî xwazê bila bila yek rojekê jî jin anî malê û di eynî rojê de mêrik mir. Mîrasa vî mêrî behra jina wî jî tê de heye. Tabii behra jinikê çiqas e dema ku mêr bimire behra jina wî çiqas e? Heger zarokê wî zilamî hebin heskê ji wê jinê heskê ji jineke din ferq nake. Ew mêrê wê ku miriya. Heger ew mêrik xwedî zarok bê, zarok ne wî hebin, hingî ji heşta yek ji heşt behra behrek heqê jinikê ye. Zarokê wî tune bû. Û heger zarokê wî mêrî nebin, behra wê jinikê ji çara yek e. Yani ji çar milyara milyarek em ê bidine jinikê. Çar daîrê wî hebin, mîsal serweta wî çar daîre ne, daîrekek ya jinikê ku zarokê wî mêrî nebin ha. Tabii heqê baba jî, heqê bavê wî jî heye, heqê diya wî jî heye. Yani ji çara yek îdî tabii îdî mesela mîrasê berfereh e. Sağ bi seyda xweş te razî be. Ana xweş. Lê wateyê ku êdî jinik bimrê. Mesela jinik li xwe mehr kir û di eynî rojê de jinik bimrê. Zilam jî dibe warisê jina xwe. Eger zarokê wê jinikê hebin, zarokê wê jin, jinikê hebin, ji çara yek digihê mêrik. Eger zaro nebin, nîvê malê jinikê digihê mêr. Ama eger cardî zewicî, mesela piştî mêrê xwe zewicî cardî dibe warîsê wî zilamê xwe berê. Arê arê dizew ha dibê heskê bizewicê nezewicê dibê warisê wî. Tabii bi dest xwe ne nikanê bizewicê jina ku mêrê wê bimrê yan mêrê wê wê berdê di eynî rojê de bi dest xwe re nikanê herê mêrekî bikê. Erê piştî şeş meha sal tê kar. Na ne şeş meha. Çar hey û deh roja divê ku bisekinî. Ku mêrê wê miribê çar meh û deh roja mecbûr bisekinî. Eger mêrê wê nebir mêrê wê wê berdabê sê heyz, sê adet û sê sê paqijiya divê ku bibînê. Em digot belkî şeş meh xwe cemale. Ne. Ne şeş me. Me gomêrik miribê çar heyv û deh roj. Çar heyv û neh neh roja jî bisekinê nikarê mêrekî xwe bikê. Divê got çar heyv û deh rojê wê bibûrê û êdî serbest e. Tişt xwe re çê mêra dikê bila bikê. Ama mêr kir û pê mêrê xwe jî stê wê mîrasa xwe jî bigirê û wê herê mêrekî xwe jî bikê. Ha tamam ew jî di bi demekî kar cardî di warîsê wê dewam warîseta wê dewam kari heqê xwe ji mêrê berê bistînî yanê. Erê wê stênî û wê herê mêrekî xwe bikê. Keyfa wê bixwaze bila bikê. Keyfa wê nexwaze nake. Berê sêde sax bi xwedê ji te razî bi rehmel dê bavê te be. Canê min. Serçava. Kerem ka. Evet, mêvanê me dinê keko. Kerem ka. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çima çû? Selamu aleykum Seyda. Ve aleyküm selam. Rahmetullahi ve berekatuhu. Û çawa nin baş Seyda? Başın can sağ. Seyda wê sewadik biş wara ba. Kerem kan. Seyda min got însan dikarin mehra xwe bibir ya na? Na çê nabî. Çê nabi ne werê. Na. Li gor îmamê Şafî Henefî tu tu çê nabi ne? Çê nabî divê keçik wekaleta xwe bidê yekî bavê yan bavê keçikê. Bavê ke Zava. bavê keçik keçik Henefî ye Seyda. Re Henefî jî bê. Wê keçik wekaleta xwe bide yekî yan bavê keçikê wê li te mahr bike li zavê û deheb şahid jî li wê dirê wilo çê bê yanî zilam peyama mitil xwe mahr kirî wilo çê nabê. Belê Seyda. Durma we çawa ye Seydayê min baş in? Baş in canê Samî. Evet baş. İsmail biraz sessiz konuş. İsmail. Seyda hûn li Batmanê ne? Xelîla, Xelîla. He? Xelîla, gundê Kerboranê. He, Xelîla. Cê Seydayê me de Şêx Evdirezaq ya na? Ha, Şêx Evdirezaq ew Qiziltepa ye. Ez Girtin behsa wî dike. Erê belê ez behsa wî dikim. Ew li Qiziltepa ye. Kerboranê, Kerboran, Dargêçê. He, Kerboran. Belê Seyda. Seyda sewadek dijî min ê ji te re bikira. Kerem ke fermo. Seyda ez ana Şafî me destê min dige pîreka me destmêja min dişkê. Îca mero kare xwe bike Henefiyana. Arê tu karê di mesela destmêjê de tu bê ez ê xwe weke Henefîya lê kim. Tê dibê. Yanî sixintî tune ne were Seyda. Na sixintî tune. Her çar mezheb dera heq in vekirî ne tu xwe kîjan meselê de xwe kîjan mezhebî bigirê çê dibê. Ê Seyda sadece destmêj tenê mero li gor Henefiya Arê nêz bikî. keyfa te zanî de dixwaze di hem dixwaze di hemû tiştî de xwe weke wa bike û dibê na welat mesela destmêjê tenê de ji min re rehet tê ez dibê tenê ji xwe re dineqênim di mesela destmêjê tenê de yanî ku ez ê xwe weke henî Henefiya bikim yanî ku destmêja min ji pîreka neşikê li vir de tu xwe weke wa lê bikê tamam di vê meselê tenê de xwe weke Henefiya bike. Belê belê Seyda. Ê de Xwedê xêra te qebûl bike Seyda. Xwedê çavê te re bi Seydayê me. Xwedê Xwedê teva îşê te bê. Mecmuîn. Seyda berê cem te Quran lehcê wê yanî tercumê bi Kurdî bû. Eceb hîn cem te hene? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Belê hene. Kurdî heye. Seydayê min ve sewadek min ê din jî ev a. Kerem kan. Seydayê me ev ê ji bo te dî dibên tên tên cî kî ev ji bo însan cin ketibên dirê wan dibê ji bo cin derkevê. Cî ku hûn zanin ya jî hûn tişkî çê dikin heye yanî. Tiştekî wilo nîne. Ev ê gotiyan va îşa dikin hemû însanê sixtekar in. Pera ji milet distênin. Dibê wela cin ketine wî de. Ka helqa 15 milyara 10 milyara bide ma em ê wa cinajê derxin. Ev ya virra dikin hîla dikin bi wan newne xapandin quruşa perê xwe nedine wan. Însanê alim vî vî îşî nakin. Seydayê min wan dema em çûn Qiziltepe cem me Seydakî te fehm kir. Ji mer go go ez nikarim cin derxim go hûn niza hûn herin cîk ji mer go hêda we yî hêda midyatê yî. Go di wê de cîk heyî go hûn herin wê de hûn saetkî rakevin go go wê de go baş go hûn ê qurbankî şer jê Na na ne rast e. Ne rast e. Dua ji xwe re bike. Belê. Û xilas. Moyê dua bike ji wê pê bi tişekî dînî. Xwendina Qur'anê şîfa ye, amoş Qur'anê jî bixwînî û xilas. Yani insan Ê Seyda dibe ne got cin girnewa ketine wî de, yani cin nakevine kesî de. Ê Seyda dibe girnewa seyil nisêbîn. Ew deril wir radikevin. Ne ne rast e. Ne rast e. Ne rast e. Allah. Kufur. Şîfa ji cem Allah Teala. Seyda şîfa ji cem Xwedê yî mero her wê dijî mero gunehkar dibe ya na? Got Taharê wê dirê mana wê çi yanî mo şîfayê ji wir dixwazê. Hingî mo pê guneka divê ku mo neçe wê dirê. Allah Teala li her derê ye dîrek Allah ji Allah Teala şîfayê bixwaze dua bike. Mana ku tu çê wê dirê yanî weke ku ew der tesîrê dike. Ew der yanî feydê didê mihov. Tê tê wê manayê. Kêr nayê necaze. Belê belê Seyda. Seydayê we li Batmanê xwendiye ne? Belê li derdorê Enwadra Batman. Maşallah. Hûn hatine Qiziltepe cem Seydayê? Ez hatime Qiziltepe can ez hatime lê nehatime cem Şêx Ebdurezaq. Anî can e berê me ba dikeve. Ez jî heşt sala cem wan min xwend Seyda. Ha te xwendiye? Belê Seyda. Niha tu çi dikî? Niha ez medetiyê dikim Seyda di Axçeqe de di Urfa. Ha naxwe tu jî ehlê ehlê medresayî. Xwedê ji te razî be. Belê Seyda. Te jî. Seydayê min di xweşiyê de înşallah. Numara we cem numara we cem min qeyidlî Seyda wan dema em nexdikî peyivîn. Ha wala. Paşa ka dîsa mesajekê ser wat ji min re bişêne deqene ez zanibim. Ser çava Seyda vazê mesajê ser WhatsAppê ji wir bavê înşallah. Baş e baş e. Çavê min re anî wesa. Riya we hat Qiziltepe Seyda hûn karin bên cem me mêvandariyê Ser çavê min re Xuda ji te razî bê. Ser çava Seydayê min. Selam aleykum. Qadrê wan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavê min. Mamosta Kerem Kerem ke mamosta. Mamosta Kerem ke. Merhaba Seyda selamun aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu başî bi silametî înşallah. Baş İnşallah baş. Seyda ser wî camêrî ku pirs kir mesela digo cin dikevine nava însanî de hinek diçine ser alima cem alima û hinek diçine cem şêxa û hinek diçine ser ziyareta yanî te dî ji xwe ev tişt şefa vî tiştî li cem Xuda ye yan jî Xuda karê min rihet bike bes nizam ho carna li hineka dihesênê yan jî min ho tiştna dibînê mesela weka wî camêrî ku behsa girnewaz kirî misêbînê. Min bi xwe diya camêrin hebûn yanî ne weka şikilê wan ne weka ku min bêjin feydeka wî di wî îşî de hebe yan jî hej hey wa vira bikin. Digo me nexweşê xwe berine wê dê re razihane û û Xwedê Teala şefa dayê de yanî ev mucîze ye ev ev însan ji xwe rehet bûye yan jî baweriyayê bi Xwedê û bi em bêjin mişayîxa heya îrada wî Xwedê Teala şefa dayê de nizanim yanî min ev tişt wilo ya camê re behs kirî. Mesela ev gotina ku bê baweriya wî bi meşayîxa heya yanî ev gotineke xelet e yanî qey yanî meşayîx karê çi bike yanî ew însanê mirî karê çi feydê bide çi zerarê bide bê baweriyan pê heya. Yanî gava tê baweriya min pê heye yanî maneya wê yanî karê feydekê bidê karê zirarekê bidê. Na ew însanê mirî ne feyda wî heye û ne zirara wî heye ne karê feydê bidê ne karê zirarê bidê. Divê ku em vê gotinê nebêjin. Ê baş e Seyda ma çima? Yani Allah Teala şîfa şandiya. Êdî ew dikê stû yanî dibê wela evî ziyaret û tirba ku çimê de wî wilo kir wilo ji xwe re bawer dike na ti eleqa vê wî pê ve nîne. Allah Teala wilo levanî Allah Teala şîfa kir rehet bû. Belê niha Seyda tu zanî wexta ku insanek em ê bêjin nexweşiyî hebê û çûbê ser dextora û şerm bi şayêxa û der û mera û dawî de em bêjin herê deverekê û eynî bi çûna wê dê em bê bêjin di wê rojê de ew insan were rehetkirin çiqa em ho bêje weke tirk dibêjin soru îşaretî serê însanî de ew dike zanê. Belê ya ew ziyaret û meşayîx tiştekî nakin. Belê. Sed carî jî li çûbê wê dirê û rehet bûbê ew ti eleqa wî wê ziyaret pê ve nîne. Sed carî jî çûbê wê dirê û her sed car jî rehet bûbê ew ne wê ziyaretê rehet kiriye. Seyda Ne ji bo ku çûwe wê ziyaretê. Belê Seyda pirseke min bi xwe. Allah Teala rehet dike û ne ji bo ku çûwe wir Allah rehet dike. Sedeq. Seyda pirseke min bi xwe meselen bêjin min bi xwe dî yan jê mala jî û şêxa jî nivişt çêdikirin. Em ê bêjin Digo zaroka me pirxwe yan jê digo ez nexweş im yan jê ji bo nezerê nizanim niviş çê dikirin û me heta tê bîran bi zarokatî me bi milê xwe vedikirin yan jê bi derzîka ti ser vê tiştê va niviş de çi dibêje yanî ev tiştekî wilo. Wana ji bo zaroka wilo ayeteke dua ke Pêxember aleyhissalatu vesselam ayeteke Quranê ji bo hifz û sitarê ji bo tirsê ji bo nezerê yanî gunhê wê nîne zirara wê nîne dikarê çêkê bi zaroka ve daliqînî. Tu gunê wê nîne yani. Belê. Baş. Ne gunê. Wekî dîtir jî te dî cana hineka digo hinek ji bo hezkirinê em bibêjin neqebêna jin û mêr de hezkirin nebe ji bo ji hev du hez bikin yan jî neqebêna Ew jî ne rast e. de hezkirin Bi jin û mêr jeb jeb hez nakin. Belê yan jî dil reş bûnê mesela digo niviştê ku dil dilê wa ji hevdû reş bike hevdû berdin û ji hevdû biqerin û ew îşê wa çênebe yanî te dî ev hemû tişt hatine kirin û hatine gotin ji wê yekê dî malûma milet nizane ya rast riya rast kîjan a. Ew jî çêne. Belê. Ja, trotzdem ist nicht in Ordnung. Aber es ist Datenschutz. Können die einfach, ja. Ne? Da, wenn sie mit ihren Paragraphen kommen will, von wegen, sie muss das und das. Und dann Navê ku nû hatî mêvanê me yê ku nû hatî navê wî çi ye bila xeber dê. Muss dein Kollege mich darüber aufklären bei meinem Termin, wenn ich mir einen Termin mache, dass wenn ich nicht komme und Seyda ew bi Almanî diştexilê nizanim navê wî yaz kiriye Uzer bes bi Almanî diştexilê. das ist mir zu viel hin und her mit euch. Vor Na navê ku nû hatine. Ew ya bi Almanî diştexilî Seyda ji bar dikim ji Almanya bû ji bo ku ez jî li Almanya dimênim bi Almanî min fêm kir bi Almanî diştexilî. Nizanim onu. Seydayê min min ê pirs kêşte bikirana. Wê roja li li çîkê bû li li serê kaniyê xanî agir pê diket digot ji hêla cina xaniyê min dişewit û te dî şêx hat wir li ser TikTokê jî bela bû şêx hat li wir zikir kir û sê çar roja li wir ma û hew dişewitî ew çawa çêdibe? Vêga dua tesîra duaya heye. Zikrê Allah Teala feyda wê heye. Yanî va însana dua kiribê, Mislimana dua kiribê û zikrê Allah Teala kiribin. Ji hêla wê re şer bû şêx. Ev ya dibe yanî. Vêga dema ku agir bi xanîkî ket, bi deverekê ket, tu biyazê wî xanî tefên. Ji xwe tê îmkanat û derfetê xwe wî weka avê û filan bê van tê wa jî bi kar ênê û gava te li xemirandina agir dixebitî ji bo ku tu ya girî bitefênî ji xwe tê avê av hebe tê avê jî pê dikê di ber wê xebatê de tekbîra bila mo qîrqîrê nekê mo tekbîra bidê Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber mo bêjê nego yanî mala xwe rûne wilo wilo lê temaşe bike bê Allah Allahu Ekber Allahu Ekber nego yanî em wilo dibêjin hem tê xebitê ji bo ku tu bitefênî û û ji dêla gotin motinê wîlwîl û qelebalix û hawar hawara Ew şêx ji wêran şahratibû li serê kaniyê werê. Sê çar rojan wir ma zikir kirin û hew agir bûye malê diket. Yani Ji ber xwe de agir feyda derdiket. zikir, feyda tekbîra heye. Di tefandina He. agir de, di tefandina agirekî de feyda zikir û la ilahe illallah Qadirî Allahu bû Ekber Xwedê feyda zan wa digot heye. em qadirî ne. Qadirî bû digot wir çar roja zikir kir û pê ve hew agir bi xwarî diket. Ji terefa cina digot agir pê dikevî yanî. Nizan, eydi ew agir ji çilo çêbû nizan. Baş êdî naxa me weşanê em ê bigirin pirsê we neman. Ê de baş e Seyda spas rehma Baş Xwedê bê bavê te. Ser çavê min re enim wesane. Ê de hedê dem ba slav û rêz. Baş. Ya temaşevana. Oğur be enim wesane. Ya temaşevana me weşanê bigirin. Lê dika dîsa vê nivîsa xwe em bixwînin. Divê baldar bin. Aferînerê me bê kî ya? Divê ku fermandar û qanûnçêkerê me jî ew bi tenê bê. Yanî ê ku em afirandina. Em xaliq yanî xaliqê me ê ku em xuliqandine bê kî ya? Helbet Allah Teala Ê divê gunaha xwe fermandarê me jî û qanûnçêkerê me jî ew bê. Ew fermanan me bike û ew qanûn û nîzama ser serê me çêke. Allah Teala fermanê fermanê xwe 1500 sal berê biriya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Quran sünnetê de ji me re diyar kiriye qanûn û nîzam û şerîat şandiye. Divê ku ji vê qanûn û nîzamê pê ve em ti qanûnê din divê ku em qebûl nekin. Waxiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn herî ji Allahê Rabbil Alemin.